Hunermendê rap yê Kurd yê navdar Şerîfê Omerî ku di nava xelkê de Şerîfo tê naskirin, ji aliyê polîsan ve hatibû girtin, serbest hate berdan. Şerîfê Omerî ji Bochumê li gel min e ji Almanya. Şerîfo tu bi xêr hatî. Silav û rêz. Çavê te ronî bin. Ez pir aciz bûm min bihîst ku polîsan tu girtine. Bi xêr tu derketî, çavê te ronî bin dîsa. Şerîf, çima tu girtibûn polîsan? Polîsan sebeb çi bû? Silav û rêz. Silav û rêz qurban ji te re û ji hemû temaşevana re. Sax bî. Di destpêkê de 22 heyvê me konserek çêkiribû li Fransa li bajarê Reimsê ji bo bîranîna Şehîd Serhed hunermendê me nê nemir. Em gelek hunermend em tevlî wê bûbûn û konsertek gelek xweş bû û bi selametî derbas bû. Piştî konsertê me xwest ez parçak ji klîpa xwe ez li wir bikişînim li nêzîkî Reimsê. Min xwest wilo ji ber dizanim Fransa wilo wilo tebîat wê xweşik heye. Ez û çend hevala bûn kesin ê ku hatin alîkariya me kirin. Mixabin me nizanîbû ku kesin hebûn ji aliyê Tirka de xwe hazir kirinin ku êrîşî me bikin. Nêzîka deh 12 kesa raştine alê sor û live ma live vekirinin raştine vîdeo û êrîşî me kirin. Em jî wek ciwanên Kurda em jî wek yanî wek wek em bêjin em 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 nikarin li wa binerin û em werin ji war bêjin wela ser sera û ser çava werin li me xin me jî ber xwe da helbet yanî yanî ji divkê dihatin me û xeber bi hemû zimana xeber ji me didan. Di paş re şer derket. Bi rastî yanî kesin me birîndar bûn kesin wa birîndar bû paş wa paş re min dît polîs hatin hatin axivîn got çi heyî me got ez klîpa xwe dikişînim yanî ez hunermend im û vayê ez li Almanya dijîm û hemû tiştên min dirust in û ez min ne klîpek di do çêkirin û xelk min nas dikin yanî min vîdyo xwe pêş wa kirin got tu pirsgirêk tune yî wê paş re ji te re postek bê. Ez behsa 22 mehê dikim. Belê. Paşa bû 24 mehê saet 11 sibaha min dît. Hela hela min dît polîs û dinya xerab bû li ber devê derî û hatin raştin min. Tu birin? Yê çawa min fêm kir ji bo wê meseleyê. Aha. A, ez li cem wana mam çar pênc saeta heta ku yek hat paşa min ewlî min birin Bûxim min birin yanî min polîsayê Bûxim min girtin paşa min birin cîkî din. Di kesin êdê ew ku wek dibêjin em bêjin bê antanin ev ê ku tehqîqê dikin min re axivîn ku ji mafê te yî ku tu ji xwe re ew bike tu ji xwe re hûn dengê min dikin ne? Belê belê Şerîf dengê te kamîra te kamîra te xar bû. Şerîfo ewên ku te got birîndar bûn birî kesên ku li cem we ji aliyê we ve birîndar bûn rewşa wan niha çi ye? Hevalên te yên ku birîndar bûbûn di wî şerî de. Ana hevalên me êgo êgo yek ji wa birîndar bûye birîna wî na ne gelekî kwîrê lê me xwest me xwest em wî pêş kesî nekin ji ber tu zane kekê Dilbixwîn tu zane bê mesele çawa ye ev tiştê wilo yanî wê serî wî têkeve qede û bela dê ka te çawa kir demekî te jî li wa xistî wilo Me me li cem xwe çareser kir yanî. We dawa li wan ve nekir kesên ku êrîşî we kiribûn li Fransa. Ya ma kekê Dilbixwîn me nizanîbû kî nin. Yanî me nizanîbû kî nin û ez bawer dikim wan jî belkî ew zanibin em kî nin. Bes yanî polîs hatin me got her tişt xelas dirust e helbet wê wana bidin dû meseleyê yanî. Şerîf selametî be hem ji bo te hem ji bo hevalên te tu hunermendekî raperekî Kurdanî naskirî Kurd ji te hez dikin. Ti min bihîst ku tu biçî Rojavayê Kurdistanê eger ez ne şaş bim. Ti planeke te, konserteke te li Rojava heye? Belê. Em festivalekê çê dikin. Bi rastî ez ez bi xwe nizanim kîjan heyvê bes em em hewl didin ku heyva niha heta heyva daha em Festivalê bi kar bînin ji ber heta ana me me sed Îsal e yanî Şerîfo. Îsal e ne? Îsal sed sedî. Aha li ku dera li kîjan bajarî ye? Li Qamişlo. Aha Şerîf berî xatir ji te bixwazim simbêl te hatina vê ji te re Na. Wallah simbêl xweşik li te. Bi rastî simbêl pir xweşik li te hatin. Tu gê weke tu van simbêlan weke tu hîn gençtir kiribî. Erê. Ne? Kekê Dilbixwîn ez dixwazim tiştekî dijî girîng bêjim ji bo vê mesela me. Bi rastî yanî yê ku me birin bi rastî cira wa yekcar nexweş bûn min qet bawer nedikir ku wilo yanî Teamula polîsan qesta te teamula polîs? Na yekcar ne baş bû yekcar. Bi te re ne baş bû. Hevalkî min. Hevalkê min bi navê Hogir Behrî Mucewherat Avan wîna ji min re avokat girt, ji min re Anwalt muhamî girt û ji wî ve rastî hetana nadatin berdan. Yanî li vê dereca hanê mixabin kêmasî henin. Ez spasiya hemû hevalê xwe dikim çi kesên min pirsîn û bi taybet ji kanala re we jî û ji çi kesê ku piştgiriya min kirin. Bi rastî miletê min li min xwedî derket û înşallah ez ê ji li wan xwedî derkevim. Saeta we xweş. Gelekî spas tu her hebî rapperê Kurd Şerîfê Omerî ji Almanya ji bajarê Bochum. Spas.